دشر و هێڕەشێن داعش ên 2014 nebtenê mal û milkê xelkê berkeftin, belkû destên wêrankariyê geheştna kerestên perwerdê jî. 5 qutabxanên xwandina zimanê Kurdî bi temamî wêran bûn. û qutabî ji mafê xwendinê û paşa rojeke geş bê biherman. Ev 12 sala medresên me xerabûyîne, heta niha termîma lî nehatiye kirin. Em ji vê derê dirîjî Tilqesebê bin, Şingalê bin, heta niha medresên me çê nekirî. Ji 2014 were medresên me xerabûyîne, heta niha nehatine çêkirin. Em ji vê derê çûne medresê Tilqeseb wan dem diraseta xwe dikin, neşekî tê çê û bê hevçendî. Em li vê derê medresê erebî de ne medresê me ne. 5 avahiyên xwandina zimanê Kurdî ku 12 salin kar ji Balhikûmeta Herêma Kurdistanê ve li ser hatiye ragirtin û nehatîne temam kirin. Rêveberê perwerda xwandina zimanê Kurdî a Şingalê dazanîn ku ew di hewla de ne ji bo nûcerkirina qutabxana li Şingalê. براستي شنقال مقالك بيدفيد قال قطابخانينا ومقالك هول داينا القى المحافظي القى وزارتي القى الحرجتي حتى منظماتها كوفان اف قطابخانيد تمام كريبين افكرن وفيت هكات بيويستي يعني ساخبين كرنيجي هكا شي ببن بس هطان هتشتغنا هاتي كرن او جي سبب رئيسي بدي تنامه دستلاتي حكومة كردستان انها الشنقالي دا نينن نزیکی 12,000 قوتابیên xwandina zimanê Kurdî li Şingalê li 64 avahiyên qutabxanên zimanê Erebî û 6 qutabxanên kabîna de dixwînin. Edla Bakir Rûda û Şingal.